te mirim. Îro dila me xerab bû îro temay şekeya Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşe Belê temaşevanê me ji xeleka me îro dîsa ji bajarê Hesekê yê bêtir ser stranê dengbêjî û stranê gelîrî yê. Ka em bi hev re temaşe bikin çi di xeleka me yê îro de heye. Delal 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 ax delal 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 min gotirên hatî ji mozgelanê. Delalê xwe nas nekir ji wê mijê ji wê moranê. Gidî ema wan hoy înema wan tu delalê kuro. Delal min got li wî banî ax wel vî banî. Ne qebeyna min û te de bihurê lo çim û kanî min got bejn û salox ji te nehat ka tu kanî. Gidî ema wan oy înema wan tu delalê kuro. Delal min got seyrê li ezmana Çilo çarin Delal di to pişkên Ax di do marin Vî wextê me xûb bira bi hevdûr xeber bidin Wê xelkê bêjin her du Dostên ax her du yarın gidi amay inamawan tu delalê kuro. Çûma endî werên wê xerîbiyê Hatim endî werên wê xerîbî Ez çûme endî werên wê xerîbiyê Hatim endî werên wê xerîbiyê. Lê pirsa yarê kiriye ji tebîbiyê Pirsa dostê kiriye lê ji te Ax were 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 li dî were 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 li dî were Te dil da ber kêr û xencere Te dil da ber kêr û xencere. Ax çûma endî were bêvanî Hatim endî were li bêvanî Ez çûma endî were li bêvanî Hatim endî were bêvanî Lê pirsa yarê kiriye ji gavanî Pirsa dostê kiriye lê ji gava Ax were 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 li dî were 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 li dî were Te dil da ber kêr û xencereyê Te dil da ber kêr û xencere. Ax çûma endî were li ser avê Hatim endî were li ser avê Ez çûma endî were li ser avê Hatim endî were li ser avê Lê pirsa yarê kiriye ji bavê Pirsa dostê kiriye ji ba Ax were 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 li dî were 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 li dî were Hedef û armanca xebatên me ji bo çandê û karê me aliyê hunerî çandî de yanî ji sedê salan de çand Wekî ku mirov ew afirandî, çêkirî ji bo wesîleyên jiyanê, yanî em karin bêjin wekî pêdiviyên ku ku îhtiyacên civaka pê hebûn, yek jê çand e yanî. Ê ew çand li gelek herêman, li gelek navçeyan, li nav gelek gelan yanî hat avakirin wekî nasnameyekî ji bo mirovahiyê û navçeyên wê hat tesbîtkirin. Yanî gelek pêkhatiyên herêmê çi Kurd, çi Ereb, çi Siryan, Asûr, Ermen, Turkmen evana bi giştî jî wek dibêjin xwedî çand in. Bi çanda xwe tên naskirin. Lê bi taybet jî ji bo gelê Kurd çanda ku ji bo xwe ava kirin, çanda ku werin pê naskirin û pêdiviyên jiyanê û bi gelê xwe re û bi ferdên ku di nava civakê de jiyan bikin. Yek jê ew bû. Yanî ji aliyên cil û berg, ji aliyên xwarin û vexwarin, ji aliyên alavên jiyanê û pêdiviyên ku tê xwestin ku pê jiyan bikin û çandinî. Yanî evana li herêma me wekî tesbîtekî hat çêkirin ku gelên herêmê bi wana ve bi wana re jiyan bikin û di nava wê de jiyan bikin. Yanî ez dixwazim vê jî pêvgirê di. Di aliyê çandî de wek tiştên gelek tiştên hiqûqî hene yanî. Way dotmama bînin lê lê dotmam şêrînin way dotmama bînin lê lê dotmam şêrînin way. Dotmama bînin lê lê dotmam şêrînin way dotmama bînin lê lê dotmam şêrînin way salê carekê lê lê li mala bavê ne way Salê carekê lê lê mala bavê ne way. Salê carekê lê lê mala bavê ne way. Salê carekê lê lê mala bavê ne way. Xerîba neynin lê lê xerîb bela neway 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 Heftiyê carekê lê lê mala bavê neway Heftiyê carekê lê lê mala bavê neway Heftê carekê lê lê mala bavê neway Heftiyê carekê lê li mala bavê neway. Kêrasê sorûşîn bejnê anîne way Kêrasê sorûşîn bejnê anîne way Kêrasê sorûşîn bejnê anîne way Kêrasê sorûşîn Şîn bejnê anîne way. Tu pir şêrînê lê lê tu pir delale way Tu pir şêrînê lê tu pir delale way Şêrînê lê lê tu pir delale way Tu pir şêrînê lê tu pir delale way Ew lê bê te î tenik wekê hingê bin way Ew lê bê te î tenik wekê hingê bin way. Ew lê bê te î tenik weke hingê bin way. Ew lê bê te î tenik weke hingê bin way. Ayn dotmama bînin lê lê dotmam şêrînin way. Dotmama bînin lê dotmam şêrînin way. Dotmama bînin lê lê dotmam Kesên ku di nava vê civakê de jiyan bike gelo wê bi çi çandê jiyan bike? Gelo wê çawa karibe di nav vê civakê de jiyan bike? Ji aliyê çandî de pêwîst dikir ku ev kesên li vê herêmê jiyan bikin li gorî vê çandê bin. Kesên ku ne li gorî wê çandê bana yanî bi awayekî pir fermî nedihat qebûlkirin yanî. Nedihat qebûlkirin çi ji aliyên rûspiyên wê herêmê ba, çi ji aliyên jinên ku ku xebatên çandê pêş dixistin nedihatin qebûlkirin di nav civakê de. Ewana yanî wekî muhasebeyekî biçûk ji wan dihat dîtin an jî dûrxistin ji wan çêdikirin, wan dûrî wê herêmê dibirin. Çima? Li gorî çanda wê herêmê nedihat dîtin. Evana ji aliyên hiqûqî de ji sedê salan de yanî bi vî awayî li gorî nerînê me dihat meşandin. Lê bi demê re bi demê re pêşketin çêbû, herêm berfire bû, çand di riya hunerê re propaganda jêr hat çêkirin û di nava Yanî pêkhatiyên derdora wê civakê jî tesîra wê aliyê çandî çêbû. Lê tenê ez ser çanda Kurda tesbît nakim veya ez dixwazim bêjim yanî tesîra çanda Samî jî ya miletê Ereb eweya jî li tesîra yê li Kurda hebû ya Kurda jî li wan hebû. Ya Ermena li Kurda hebû, ya Kurda li Ermena hebû, Siryan û Asûr. Yanî dikare bêjî ji aliyên çandî de dan û stendinên alav, huner, zîraet, çandinî, wek dibê parastina çandî, Ewana dan û stendinên ku piçekî berfireh di riya bazirganiyê wan çêbûn, hevgirtin, hevgirtina çandî jî li wê derê tê çêkirin. Lê ez dixwazim vê bêjim, yanî veqetandina çandê ji çandên derdor di aliyên hunerî de bi daha bêtir balkêş bû. Di aliyên cil û berg, di aliyên govend, di aliyên stranbêjî û dengbêjî û hunerî. Yanî evana hiştin ku veqetandinên çandî çêbibin. Yanî niha tu li mirovekî binere demê ku piçekî cil û bergên yê çanda xwe bi kar bîne, tu dizanibê ev mirov ji kîjan pêkhatiya ya ji kîjan girêdayê kîjan çandê yî. De wezê bi şevê bang dikim delal nayê Wezê bi riyê bang dikim delal nayê De wezê bi saetê bang dikim delal nayê Wezê bi saniyê bi deqîqê bang dikim delal nayê. De delal de tê li ezbanî bo zînêr salê tê werêr ber deriyê mala bavê min peyayê Ay delal ay delal ay delal delal ay delal ay dera bilo dawiya emrê min ji te re mêvano. Neway delal de tê were mala bavê min bayayê wê de çira me bê ketî agirê me dadayê û de pîra diya me yî jê bara Xwedê de rihêb di serê xwe werdayê yextiyarê bavê me yê dawiya odê de li ber qûçkê çixarayê û ay dela sîng û berê min re benê weke pirteqalê ya pawê Hejîrê mala xwe ce cibûr di sindoqa de şîrêj daî delal Were delal ay delal ay delal ay dewezê dikim nakim delalî malê nayê lo Ay delo lo delo lo hay lo lo delal. Delal delal ay delal De delal de te were mala bavê min re benê De wezê ji delalê malê re taştêkê çêkewim Û wezê berxê ser kozê ji malê ji delalê malê re serî jêkim De wezê rûnê kurmancî malê lêkim De wezê ji delalê dilê xwe re bînim gava delalê dilê min re benê Pê razî nebe dewezê sîng û berajo tê zerme min ka ji delalê dilê xwe re pêşkêş kim hey lo lo hey lo lo hey lo lo ay pizika serê zimanê bi mêvanoy ay delal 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 ay delal delal ay delal. De wezê bi şevê ban dikim delal nayê wezê bi riyê ban dikim delal nayê Delalo delalo de tê rabe li edbanî bo zînêr sarê û de tê were deriyê mala bavê min peyayê û ay de wezê dikim nakê delalî malê nayê loy. Ay delal delal ay delal delal ay delal delal ay delal Delalo delal beriya Mêrdînê berîke dûze Debera bişewite çayê Qerejdaxê bi ser de xûze û Tiştê herî xweş di ji xwe em karin qal bikin stranê herî xweş berê. Stran hebûn ser bûk û zava digote. Yani strana bûkê delalê heya ana henek hene tê xwe dielîmîn tembûrê dibê ji vê stranê me dest pê bikin me bielim tembûrê. Yani hingî xweş bûn û hingî me jê wan yani ev stran istiqbal dikir meselen yani istiwab dikir û ev stran xweş e û sehil bû şerê xweş şerê çanda wan şerê yani pir xweş e pê bandor dibin. Stranê mesela dayik wê bê zarokê xwe xewr bibe bihejîne. Stran hebûn giş stranê wan lorî lorî bûnê. Heya ana stran tê bîra me mesela. Belkî em jî di vê merheleyê derbas bûn wextê ye mesela dayika me me dihejand ev stran ser me jî digot. Me dîtin biranê me nî biçûk çêbûn wan dihejand yanî ev stran em giyan ser ev strana dihatin gotin ev stran pir xweş bûn. Stranê palayê hebûn. Ji xwe stranê palayê gor yanî ez awazayê nizanim stranê Îzzedîn Bêk hebû jêr digotin. Wî ev stranê palayê digotin. Pir xweş bû yanî lê guhdar kî bi sawazayê ji bîram çûyê. Ev strana pir xweş bûn yanî stranê ana herî go go pê tesîr dibû. Ê ser birxul hebûn wextê birxul çêdikirin. Yanî stranê wê jî hebûn ê li ber bulxurê xwe bûn mesela ew stran jî hebûn. Pir xweş bûn ev strana gelekî yanî bandor pê hebû yani ana ev strana heya ana kî e cana em dibêjin. Cana em dibêjin ez bêya ev stran min ku guhdar kirî. Na etnas ke ev stran di çanda te de yî, dengbêjî de yî, di mejiyê te de yî, ekî te bihîstî, te ji bavê xwe ya bihîstî ya te ji ca xwe bihîstî, te ji ê berê bihîstine. Yanî Em vê ya bêjin li ser civaka me di dawetê me de, dawetê me de gava gi çêdibû, dawet di hundirê daweta de, di gund de dawetê, dawet gava gi çêdibû, Tembûrvanekî lê dixist ya def û daholê lê dixist, zurnak pê re bû. Ê ew însanana wê çawa dîlana xwe li ber dikirin. Gava ku dîlana xwe li ber dikirin mêvanê wan dihatin ji gunda dihatin. Ew mêvanê wan gava ku dihatin ji gunda digot law eyb it fêm kir bi destê keçê xwe digirtin yek bi yek dixist destê wan. Digot mêvan hatinê çênabe fêm kir bi gava ku em keçê xwe nexin destê wan wê bêbine hurmeta me negirtin. Hurmetek ji dawetê jî rabû. Keça Kurd ge têketa dawetê çê nedibû serê wê hewlo bilind ba rakirî ba. Serê wê têm kir li civakê ji bo xatirê ge ew wek şermekê bû, eybek bû. Bê ser zehmet e. Mesela çima di dîlanê de keça filankes keniya. Yanî evaya şermek bû evaya wê çaxê wê çaxê de. Evaya mesele çi ji hurmetekê dihat, ji çîkekê dihat, ji ji hevgirtina civakê dihat. Ji hevgirtina civakê dihat ji bo xatirê civaka kurdî çi qwesî bi çanda xwe ve girêdayî ye. Çi qwesî hurmeta wê ji civakê re heye. Çi qwesî hezkirina wê ji civatê re heye. Çi qwesî hezkirina wê ji hevdû re heye. Di gund bi ma çima Gava di gundê çima acizî di orta wan de çê nedibû? Acizî jî çê nedibû. Çima acizî çê nedibû? Acizî çê bibaya di rokê de têm kir wan li hev jî tanî. Wan li hev jî tanî. Em ê bên têm kir mesele dengbêj gava digatên dengbêjiyê dengbêj çilo dikirin yek ji yekî digirt. Mesele wê bihatanaya Dengbêja gava ki destê xwe didan hevdu û wekî çê du dengbêj dihatin miqabilî hevdu wek şer bi hevdûr dikirin. Wek şer bi hevdûr dikirin. Şer çilo bû? Şerê wan ez û tu mê strankê bêjin, ez ê perçakî jê tê perçakî jê. Ez ê perçakî jê tê perçakî jê bêjin. Ev stranê wan gulo gelekî bi normal bû. Ge Rehma Xwedê lê bê, rehmetiyê bavê Hewas, di vê çandê de 11 sala min wî bi hevdû re vê dekê bi hevdû re jiyan kir. Emrê wî 88 sal çû ser dilovaniya xwe, di vê çandê de 13 sal ev ez wî xetwe bi xetwe bi hevdû re dimeşiyan. Denbêjiya xwe gomiş kê girt, gomiş Şûrta Hemedê Şûrtazî girt. Hemedê Şûrtazî însankî wê çaxê çawa bû însankî bi axar dimeşiya, bi maqûlar dimeşiya. Te ji xwe re lê dinerî dengbêjê wan bû. Bavê Hewas dengbêjiya xwe giş ji Hemedê Şûrtazî girt. Çend stranê wî ji Rifhetê Darî jî re hebûn. Mesela dengbêjê gi di vê mentîqa me de gi kar dikirin, yek jê Rifhetê Darî bû, yek jê Hemedê Şûrtazî bû, yek jê Rifhetê mesela Evdilo bû. Gelek dengbêjê me yî gi me navê wan Silo Koro bû. Yanî gelek evê mentîqa me yî gi di heme herema me de gi dîra gi gi dengbêjî dikirin, gi civatê lê gudarî dikir, evana bûn. Êşa miletê xwe tevdî parve dikirin, êşa miletê xwe tevdê bi stranê xwe di hundirê wê civakê de ji wan re çî. Mesele bûyerek çêbû. Bûyerek gava ke çêdibû. Digo kanî kê ew stran davê ser? Dayikê davê ser. Dayikê bi lorandina xwe ew stran davê ser, mêr jê digirt. Mêr jê digirt bi îca şêwazekî gi ew jêr bêjî. Dayikê lorandin bû ê wê stranekî yek di rengekî di dayê. Rengekî di dayê mesela anaka me bêjin li ser vê wexta me nihaka gi gi heçî ev mamostê me hurmeta min ji wan re herkê raştiyê tembûrekî û lê lê didin çawa şêwazekî gava gi dikevin hundirê civatê te dî dibêjin mewalekî bikişîn çima nabê dengbêjiyekê bêj. Çima wilo nabêje? Bê dengbêjiyekê bêj. Welew gi bi çar gotina be bira dengbêjiyekê bê dengbêjî. Deng bêjî, dengbêjî çi yê? Dengê civatê yê. Wê çaxê dengê deng çi bû? Wek televîzyon, televîzyonê me anaka çawa ragihandina me heye, ragihandina me li her derê bela dikê, ew jî gava me digot dengbêj bela dikir. Delal me li mal xirabo mane minê di goro ketiya hukma muxrib lal ber avayê. Delal me li mane minê di gor revandina sityan Amed xezala kurda lawne nuhayê. Delal me li mal xirabo mane minê di go şivan û gavanê mala bavê min dorê malayê. Delal me li mal xirabo cawatî roj ber şivan û gavanê mala bavê la min reviyayê. Delal me rê nasim bê sorê mala bavê min li dûrê la şîr dimayê. De delal me li tê tivinga modelî bida destê sitya Namet Xezala Kurdayê. Delal ez ê îro simbê sorê mala bavê xwe yê bişkenînêm lapsê şopayê xay. Delal merê Mûsa merê delal merê Mûsa merê la bexnewayê. Delal merê mal xerabo mane minê digone bi fortû zirtê la namalayê. Delal merê mane minê digone tivinga modelî law li piyayê. Delal merê mal xerabo gava dêretê çar perçe nabêna herdu milê la xwe pêçayê. Delal merima xirabo min ê digo qetê mêrê lav sed mêrayê min nizanîbû îro tu ji ber şivan û gavanê mana bavê lam reviyayê. Hîn delal mere Mûsa mere delal mere Mûsa mere lav bexnewayê. Mal xerabo janî mêraniyet min e tu hesiban yekî nana Hisênê Qenco mezinê dinan û şerqiyayê. Delal meremê janî tevdîriyet tu hesiban yekî nana Şêxê Berho mezinê dodan û mendayê. Delal merimal xerabo janî segmandariyet min e tu hesiban yekî nala Ehmedê Silêman axa kêla gomeryayê. Delal merimal xerabo min ê digo qey te yekî nala Xelîl begê kurê Birahîm paşayê min ê digo roja bê û qewmitê hefadê koçan û keryayê min nizanîbû îro tu ji ber şivan û gavanê mala bavê lam reviyayê. Xay. Delal mere Musa mere delal mere Musa mere la bexnewayê. Gidiyano midî delalê min ê di qelbî qulpê sisyan û çarayê. Hîna girêdana kum û kolo devê tivinga modelî laj min xuyayê. Erê bi Qur'anê wezê hîna qêmîş nakim bê delalê la min reviyayê. Min êv digot belkê derziya modeliyê law şikiyayê xay delal merê Mûsa merê delawal merê law bexnewayê delal merê mal xerabo mane min ê digot stûna konê bavê law min bin avê. Delal mere mal xerabo mere dana avê ya li gwîzekê ya li çogê lav ya li navê Delal mere helavê varê Dengbêjî gorî bavê me û dayika me û apê me nî kevin, merivê me nî kevin, sanê herî kevin ji me re digotin. Dengbêjî herî giring e. Çi çê got çê dibû. Berê, zemanê berê, ana dinya pêşketî her tiştî de. Berê wê çiro bû yanî dengbêjiya xwe di aliyê şevê ka di pêk dianîn. Gor bavê me wan digot, digot em gunda bûn. Digot em gunda bûn, digot yanî çawa bû got wisa me herî wehîd em çûn wê dekê em civiyan, em çûn cîna di mala dinê meselen em civiyan. Me şevêrkê xwe pêk dianîn, me me diqedandin li wê derê. Giş dengbêjî bû. Ca dengbêjiyê wan jî stranê golê guhdar dikirin yanî kan bêjin Rifetê Darî stranî pir xweş bûn. Yanî heya berî demekê Dimir Elî hebû. Yanî qal dikirin ez li heqê ser berê misecele hebû şîrît kasêt bû. Ez giyam ser bavê misecela wî hebû. Ez dimam ecêmahî kasêtî tim ê Rifetê Darî bûn. Digot qey ka tu jê fêm dikir, digot berê ev jê fêm dikin, digot berê me lê guhdar dikir, digot şevêrkê me giş ser van strana bû. Digot kurdiya xwe, dengbêjiya xwe, got em gişî vê girêdayî ne. Got em dengbêjî got esasê me yî. Û ca stranê wan ne ne bi deqa bû, ne bi wek stranê wana çar deqe ne û bi saeta bû, ne bi saeta bûn jî. Yanî bi roja bû, bi roja xilas nedibûn ew strana. Wek qiseta bûn meselen dengbêjî çawa yî dîrok bûn. Yanî dîrok bûn dibûn stran. Rokê sax bûn ê ê bikarin bêjin meselen qiseta Mem û Zînê cana dibû stran û digotin. Strana Edûlê digotin. Ev strana giş digotin. Stranê strana Gurrî Gurrî hebû. Dumêr Elî digot, yanî ana ki vê tarî me bihîst bes nih kirin û li ser zimanê rehmetî Adil Hiznî me bihîst nih kir ew stran. Bes me nizanî mewqê a Adil Hiznî mamoste û ev stran wan nih derxistî. Bes ev stran derket dengbêjiyê wê çaxê digotin dirêj bû. Ana stranê ana ki giş kirin qet qet yanî. Dengbêjî yanî ana ana kê civat hene cana em xwe cana civata rûdnê em dibê kamê dengbêjiyê bêjin stranê kevin mê bêjin. Stranê kevin em dibêjin strana kevin herî em bêjin qey wê em ê du meqtaa bêjin. Meqtaa siya çara pêca heyî bes em disekinin. Yanî dengbêjî tiştî herî giring e, tiştî herî esas e, tiştî herî ku ana em pê tesîr dibin ew dengbêjî yê. Ji xwe dengbêjî hunermendî di jî hebûn walla heya ana ki ê me ez bi xwe heya ana ki ez lê guhdar dikim ji ber ku xweş e. Xweşbûna wê qe şerê yanî dîroka me tê de yê, kevnariya me tê de yê. Em xwe tê dibînin. Heya ana kê jî ez Mihemed Arif Cizrawî ji lê guhdar dikim stranî pir xweş in. Ez pê bandor dibim. Bandora ez pê dibim yanî ez tişkî xweş dihisim wextê ez lê guhdar dikim. Ez navê walla çima strana kala bav û kalayî çima kevne na xweş e stranî xweş e. Ana ana gelek hene hunermendê başûr stranê van dengbêjiya gelekî jê neh dikin. Neh dikin û neh dikin û ca çi xweş derdikevin. Çima şerê dengbêjî dengbêjî tî carî ew stran meselen yanî xelas strana kevin çi xwendî neh bibe kevin bi neh bibe xweş yanî lê guhdar dikit jê neaze. Stranê ala neh çê dibin rast e tu meqtehkê seme îro tê bê ev stran çi xweş derketî tê gişî lê guhdar bû rojekê dua sibehkê tu jê aciz bû. Yanî di riya dengbêjiyê re bi taybet li Herêma Kurdistanê bêtir dikarîbûn xizmeta wî gelî bikin. Gelê ku di Herêma Kurdistanê dijiyan dikin. Yanî dengbêjî bêtir bêtir li aliyê li di demê paleyê de, di demê çandiniyê de, di demên bûyerê ku bi serê civakê dihat kirin, her çar wek dibê yanî fusul erbaa yan jî her çar demên demên borî ê xwezayî her çar deman de dengbêjî hebû û rûniştin hebûn. Yanî li gelek li gelek ciya mînak ez bêjim demê ku rûniştinên wan çêdibûn li ser bûyerên ku serpêhatiyên li ser civaka me hatine çêkirin. Wana di riya dengbêjiyê re dikarîbûn bigihînin derdora xwe. Pesindayîna mez rûspiyên civakê, mezinên civakê hebûn. Mîna gelek destanên mîna Memo Zînê, Ferhad û Şêrîn, Siyabend û Xecê. Û her wek din yanî pesindayîna jinekî, pesindayîna mêrekî yanî dan û stendinên di riya dengbêjiyê re li ser vî awayî gelekî yanî wek dibên balkêş û berdewamiya yê li ser di civakê de hebû. Yanî di dîroka gelê Kurd de tu binere di ser serdemên ku têr derbas bûne heta roja me yê îro qehremantiyên ku mêrê Kurd kirî gelekî bilind û mezin in û qehremantiyên ku jina Kurd kirî ew jî di heman demê de gelekî bilind û mezin in. Yanî li ser wan esasana gelekî di riya dengbêjiyê re Pesindayîna wê jinê an wî mêrî hatî kirin li ser wê dema ku dihat xwestin. Stranên kurdî bi taybet evê filklorî. Ê filklorî tu tê tu li wan strana diniriti tu wêjeya kurdî tê jê dibînit. Behsa her tiştê kiriye. Tu dîrokê tê dibînî te. Tu indîgariyê tê dibînî te. Ji xwe indîgarî tê jê wek cografya ji kulîlkên xwe, ji çiyayên xwe, ji newarê xwe, ji çemê xwe, ji av û her tiştê xwe yanî. Di stranê filklorî de gevek tu bixwaze îtîmadê eyn ser bike te, tu dîrokekê tê de diyar bike te. Dîroka a Kurdistanê diyar dibe di wan strana de. Pir bûyer tê de peyda dibin. Bûyer yanî bi mana gava qala eşîrtiyê dibû, qala axa dibû, qala bega dibû. Ji ter diyar dike ino di kîjan demê de bû. Ev bûyer çêdibûn bena. Di nera gava tê ser mesela bûka. Bûk li ji xwe ji xwe bûk li li hespê dibûn gava wê diguhistin li bi hespê wê danîn malê ja ew stran li ser çê dibûn xemla wê li ser wê wê hespa han çi xwesî wilo ciwaniyek xweş dida. Stranê kurdî de ne tenê ana qîmet ji jinê re dibe, di stranê kurdî filklorî jî de diyar dibe ji me re ino kurd ji roja roj de qîmet didin jina kurd. Jina kurd daîmen yanî qîmetê wê heye. Behsa dê bûye, behsa bav bûye. Ji xwe stran ser palayê jî çêbûnin. Ser palayê çêbûnin gava ku wilo manewiyat hildidan diçûn yanî palayê pir tabe karê wê. Wextê ev stran digotin vana pişkî hêz dihat wan bêtir bêtir karê xwe bi cî dikirin. Manewiyatê wan bilind dibû pişkî. Ez karim beşekî ji vê stranê jî Bêjim yanî bes ji bo xuya bikim wê bike çawa yî vaye. Hey pale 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 lo hoy pale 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 hoy pale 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 lo hoy pale pale pale. Dasê malê belale lo hoy pale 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 Dasê malê belale lo hoy pale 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 ya genmê sore lo hoy pale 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 ya genmê sore lo hoy pale pale pale. Palan hawîr dor dorê lo hoy pale pale pale. Palan lê hawîr dane dor hoy pale pale. Belê temaşevanê me jî xeleka me îro hat dawiyê. Xeleka me îro bêtir ser dengbêjî û rengê wê bû çawa dengbêjî bi pêş dikeve ro bi ro li gor civaka ne. Heta xelekik dê ji bernama Lorîn bi xêr û xweşê bimînim bi xatirê we. Heyran jarim. De mirim. Îro dilo mal xerab û îro temay şekeya Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa Dira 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 dira.